Ev dem û hemû demê we xweş be bîner û temaşevanên Dirbêsiyê FM. Wekî her heftane jî got îro em bûne mêvanê gundê Xerbebel got ew gundekî li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê derdora 20 kîlometrê jî dikeve. Ka em bi hev re xelkê gund em wan nas bikin, em çîroka wan nas bikin ji xwe Gundê Xerbebelik jî gundeke jî tê naskirin bi xelkê xwe yî merd û baş û dilpakiya xwe. Belê bînerê me ji xwe wana jî em li gel mêrekî bi temenê xwe mezin rûniştine, kesayetekî bi temenê xwe mezin. Ji bo ku em çîroka gund jê nas bikin, em nas bikin bê çi di jiyana xwe derbas kir, di ew rojên ku li hundirê vî gundî di jiyana xwe de wan rojê xweş derbas kir bêguman. Ka em wî bi hev re binas bikin. Merheba yabo. Ehlen we sehlen ser çavan bi selamet ya ehle û sehlen. Yabo em dikarin navê te nas bikin? Usbê Hecî Ebas. Gelkî bi xêr yabo. Yabo tu bi xwe li Xirbebelik hat dinyê tu li vê de çêbû yan piştî bavê te wan hatin vê de tu jî bi wan hat. Em dixwazin ku em nas bikin kî hat vê de jî ewelî bavê te bû kalkê te bû kesê ku ev gundê Xirbebelik ava kir kî bû? Yabo ewel îbtîda kesek tune bû. Bavê me ji me re got, Keçikek xwehek me hebû, ew a mezin bû. Got wexta ewilyak hat gund ava kir got beşer tune bû. Yanî wexta çav li zilama diket got got ya bo eve ya çi ye? Law zilam e û mere jê dirsê. Ji ber ku kes tune bû. Îbtîda a ke Ev gund hat avakirin Hecî Ebas ava kir û alem lê vehewiyan dê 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 gund bû 15 20 mal û li hev zêde bû. Kesê ge ji xwe re çû çû û kesê ge ma ma. E. Ya bo teqrîben yanî emrê vî gundî çiqas heye bû çend sal hatiye avakirin? Wellahî tu bawer bike bay emrê min texma 65 heta hefteyî çêbûyî. Ê îcarê bavê min jî gund ava kir ka îcar wê çaxê meselen ez bê qey navbêna emrê min û emrê bavê min bû dora 100 salî wê. Ya bo çend eşîr di hundirê gund hene ya gund giş bi xwe bi xwe ne eşîrek e? Em giş merivê hevdûn li gund in. Kesî xerîb di nav me tune. Yanî derdora çend mala di gund heye? Wala 10 15 mal in, 19 mal in, 17 ne, 19 ne awa. Ya bo win weke xelkê gundê Xirbebelik îtîmada wê esasî li ser çi ye di hundirê vî gundî de? Wellehî îtîmada me esasî li ser ziraetê ye. Yanî wexta ziraet hebe meîşeta me îdare dibe. Ê îsal du sal mûsim jî nayê bi Xwedê meîşeta me zehmet bûye. Yanî wexta baran tune be Îşê me zehmet e. Ne el exleb idî ne. Ma avî meselan em bêjin ev gund sê bîr çar bîr lê ne. Ê sê bîr çar bîr û meselen 20 mal li gund e, 19 mal li gund e. Evana giş idî wê bên hesêbî û idî jî îsal du sê sal tune yî îcbarî mere kêm dike. Erê welleh. Ya bo çend dolim di vî gundî de heye gundê Xirbebelek gelo hezar dolim e? Her ku me du sê sed dolim e em ji xwe re istismar dikin. Topraxa gundê we yanî qubleyê gundê Xirbebelê kîjan gund dikeve, çiyayê wê? Qubleyê ha çiyayê çiyayê Xirbebelê yek Cewzat e. Qubleyê Xirbebelê yek Hemdanî ye, Tildîk e, Qulan e, ro ava Tal'a ye, rohilat Qereqû Qereqûyê ye û jê hevkî bi çiya di Xas e. Ya bo em gelekî kêfxweş bûn ku îro me te nas kir, em hatin li cem te rûniştin. Şukran. Merhaba Xalo tu çawa yî? Ser çavê me nefsane. Xalo ji xwe îro em dibînin ku te bexçeyek ava kiriye. Di hundirê vî bexçeyê xwe de te çû çû çandiye yanî weke şînkayî. Welle me bacan çandiye, me xiyar çandiye, me bacanê reş çandiye, me îso çandiye. Yanî xwarina xudra malê me çandiye. Ji xwe em dibînin ku yanî ne zêde mezin jî çend dolim ev cihê te çand? Welle nîv dolim e. Li gorî yanî kehreba saeta tê yanî 24 saet du saet tê ava malê em dadigirin û em pê bexçe av din yanî zêde em çêkin û eşk bibe av tune yî. Em dibînin weke xirtûma di nava bexçeyê te de heye. Ji xwe hûn bi çi av didin? Bîra wê sethiyê av dide ya we xirtûm kişandiye ji malê? Em dixwazin ku nas bikin tu bi çi terîqê vî bexçeyê av dide? Me bîra sethî di hewşa me de heye û xeta stê de yê xirtûm sed metro me anî dûrî malê me çêkir ji bo heywan meywan nekevin nav de. Û berî çend sala munezime Xertûm da me tenqîtê û ji li ber tenqîtê me lem çandine. Me ewliya ji di adarê diwan me şitlê xwe me bizirê xwe reşand û me sîxê xwe çikina me naylon kir di bin naylonê ji bo şitil mezin bibe gem bişitilînin. Dinya germ bû me şitlê xwe derxist û ji her Xertûmek me me dida her mitronî ve Xertûmek me şitlê xwe di ber ciyê tenqîtên me şitiland. Ana tê bi xwe weke hemwelatiyekî yan kesayetekî ku li gundê Xirbebelek dieyişê dijî li vê de. Îtîmada we di meîşeta we de li ser çi ye li hundirê? Welle îtîmada me li ser zîraetê ye û zîraet jî ev du sal nehatiye. Weda gelkî taban e. Zîraet derkir nehatî. Yanî em bizir dixin erdê de û me filahet kir û xwedê her du cî çû. Yanî em gelkî tadel me hat ev du sal. Ana ji xêrî vî bexçeyê te em zanin ku ev bexçe wek te ji me re got ji bo hacetê malê tu pê pê bîne ew şînkaya ku jê derdikeve. Ji pêlî wê erdê te tune ye ku meselen genim, ceh te tê çandibe. Welle me çandî tiştan me çandî bes nehat. Nehat me çand nehat. Ev bû çend salê te got di hundirê gundê Xerbebelik gelo tu li vê de çêbû yan na? Kî eweliya hat gund bavê te bû, kalkê te bû eweliya hat gund. Em dixwazin vê çîrokê jî ji te nas. Ne mişkilê. Em ji bav û kala de di gund de ne. Yani kalkê min di gund de kalkê kalkê min bavê min va em jî em ji ewliya xwe di gund de ne. Tamam. Saeta te xweş be. Em ji te dibêjin quwet bijî ji te re ji bo karê te. Saeta we. Ser çavê Bînerê me ji xwe ana jî em li odeya gundê Xirbebelik rûniştine. Ku em kûrayiya dîroka gundê Xirbebelik nas bikin, ji xwe niha jî apê me bi me re yê ka em wî bi hev re nas bikin, navê wî nas bikin, temenî wî nas bikin û hîn zêdetir em çîrokê ji wî nas bikin. Merheba apo. Merheba ser çawa. Apo em dikarin navê te nas bikin? Mensûrî Ehmedê Hec Ebas. Apo ji xwe niha em li gund li oda gund rûniştin jî ji xwe sûretek jî wêneyek jî dalqandiye. Em destpêkê kî? Ev ya Hec Ebasê Hecî Mihêmid e. Em Omeran e. Eslê me em li Çeterê bûn, Omera tevayî. Piştî fetrakê her her hinek û ji xwe re çûn gund de girtin. Xirbebelike, Hemdaniyê, Selamê, Tildîkê, Qulanê, Qulanê, Şêx Fatimê, evana kişi me mea wan şeterê hatin. Vê dera berrî bû. Di wî eyamî de alem werê bi hev re diman. Ê vê taliyê alem werê gund tije bû filan bêvan. Yê ixtiyara ji hev digotin ku xeyo ji xwe re erda bigirin, bela bibin. Yanî em tev de di vî gundî de nema tê hiltê. Ê bi Xwedê wa ixtiyarana îcarê rabû herekê û ji xwe re çûn gundekî. Ê me bi xwe aîla me berê berê kalkê me evê xwediyê sûret ew hat gund. Piştî ev gund ava bû Hemdanî li pêşiya me li qubleyê me yê. Hemdanî ê ereba bû ji wan kirîn. Di piştre Selam ew jî kirîn û û ev aîla me Heft nav in. Her her gundek bû bi du para, bi du nava yanî. Yanî şeş par ketin Xirbebelk û Hemdanî û Selam û Çetel bi nêvî parekê û nêvî jî car dil hefta wezî. Apo Xirbebelk wê demê weş kê kirî, weş hikûmeta Sûrî kirî, tabuwa wê heye, me dixwest ku em vê jî. Wê çaxê wek mişter govê dira birî bû. Hikûmetê çi dikir? Hikûmetê wê biçana istidak bidana. Ez bên belkî rehmetiyê bavê min got, got bavê min gotî me çû bore qewnîvkê istid'a çêkir. Me da dewletê, dewletê wê çaxê jêr digotin xirbe. Xirbakî bigirin. Ew xirbe mesahetê wan şeklekî am mentiqê de hidûdê gunda 4000 dolim in. Kêmî 4000 ayî bêtirî 4000 di vî hidûdî de ye. Girt çûn istid'a xwe dan û hat tê rûniştin û ava kirin û bi vî şiklî çêbû. Apo weko min ji te fêm kir ku berê vê de çolberrî bû yanî ewqas ke însan tê tune bû mirov tê tune bû. Xeteriyayê wê çaxê hebû, nişalîn hebû yan tune bû me dixwest ku vê jî. Vê dera berrî bû. Wextanî rehmetiyê bavê min digot, digot bavê min ji min gotiye. Gotiye wextanî em hatin vir em şiyar diman hetanî li mêja sibê. Li mêja sibê me li mê bikira û em ê raketana. Ji ber wê çaxê alemek hebû dihat. Pez û deve bû. Dihat ya wê pezê te şev senda ya wê devê te şev sendana ya wê te bi şel handana ya bi vî şiklî bû alemê şiyarî li xwe dikirin. Îcarê di pişt re çawa kirin di pişt re meselen wextak ewliya hat kalkê me hat. Di pê re îcarê rabû mervî wî hatin cem wî. Mervî hatin cem wî him îstîfade kirin û him hîmayeta hevdû kirin. Wê çaxê îcar rabû hinek erd dan wan. Herkê meselen tîrek ji bo nifqê wan, ji bo tuxmê wan, ji bo ewê wan e û heta ana mewcûd in hîn îstismar dikin ev mervî li cem wî. E. Apo ji xwe em dizanin ku xirbebelik jî li ser çandiniyê dimîne. Çend dolim erd di xirbebelik de heye? Îtîmada we ke malbat li ser çandiniyê ye yan li ser xwedîkirina pez û kulika ye li ser çi ye îtîmada we? Tamam. Bîdayeta wê îtîmad li ser du tişta bû. Li ser heywana pez û li ser erd. Ma hetanî sala nodî nod û yekê. 91ê bîr hatin kolan. Bîr hatin kolan di di gundê ez min qey deh bîr hene. Ev gund nêvî ê kalkê me ye, nêvî ê apê me Hecî Ehmedê Hecî Mensûr e. Yanî eqar du par e. Par. Şeş bîrê me ne û çarê apê me Hecî Ehmed e. Û mesaheta gund 4120 donim e. 4120 donim. Apo pirsa me herî dawî jî ji xwe em dibînin ku em li odê rûniştîne. Emrê vê odê çend sal e? Berî çend sal e we ava kiriye? Ev ode di şêst û niha de ava bûye. Şêst û niha. 69 veya berê oda hebû li jora wî xirbî tedî em lê xirbe. Jora wî xirbî hebû çawa kiribûn werê bilind kiribûn. Bilind kiribûn hundirê dagirtibûn ê ax bû. Tedî zemen çû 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 hat xwarê. Hat xwarê erd jî reş xirbe ye. Ev heyat 69 de ava bûye. Erê wala. Apo rojên berên xweş bû, eyamê berê xweş bû yan eyamê ana di nerîna te de? Wellahî ez karim ji te re bêjim berê jî xweş bû û anha jî tiştî xweş hene lê ez bên qey tiştê berê çêtir bûn ji ê anha. Misdaqî hebû. Te peyvek bigota tu li gor peyva xwe bû. Alemê îhtîram dida hevdû. Ev ode elatûl tije bû, ev ode elatûl mêvan lê hebû. Anha anha ew misdaqî kêm bûye. Ez ji te bêjim te dî û carî her yekê bûye nema di ber karê xwe digî. Nema em kes hev di ille munasebak tiştek filan wê var kemê her jê pê ve. Yani bûye esr sur'a. Tu nema karê xwe xelas dike. Tu hinek şevê bira ser rûyê dehe tu karê xwe xelas dike. Ez vê qeyberê xweştir bû. Ez vê qeyberê xweştir. Em spasiya te dikin ku te îro mêvantiya me erê kir. Em spasiya we dikin li ser merdbûna we. Camêrê te ehla û sehla ser çava ji wir heya vir û ser sera û ser çava ratin. Gelekî spas ji bo te. Merhaba. Here. Navê te? Em Şêrîn. Şêrîn min bîst ku dengê te xweş e. Dikaribi tu stranekê ji me re bêje? Kerem. Elbî elbî jen jen no jen elbî elbî jen no de ato bidillek ya amrê idillek heyato. Wê dengê te li dinyê be, sax be. Merhaba Yadê. Ser çavêm ehlen û sehlen kekêm. Yadê em dikarin navê te nas bikin? Navêm Fedîla ye. Yadê tu bi xwe ji vî gundî yan tu li vî gundî zewicî? Yadê kekêm ez ne zewicî me ez keça vî gundî me. Yadê ji xwe em dibînin ku tu li vî gundî jî rûniştiye. Te rojê xwe çilo derbas dikir vî gundî, te heyata xwe çilo derbas kir vî gundî. Em dixwazin çîroka te nas bikin. Bi Xwedê ku kêm elhemdulillah şikir heyata me baş derbas dibe. Û em kurmanc qîzê kurmancan e. Û em xelkê gundan e. Û em keçikê eşayiran e. Û bi Xwedê ku kêm heyata me elhemdulillah şikir me koçberî hînê nedîtî. Û em wek dibêjî di refahetê de em rûniştine û em dixwin û vedixwin û kêf û xweşî û elhemdulillah şikir ku Xwedê ku kêm heyata me mimtaz derbas dibe. Elhemdulillah şikir erê welleh. Yadê di demê berê de jî te pez xwedî dikir, we kulek xwedî dikir, we çi çê dikir, şîr, penêr, nivîşk. Xwedî ki kîmê ez ê çûm koçeriyê. Ez û rehmetiya ca xwe. Xwedî em 34 sala çûn koçeriyê, em çûn Cirma, em çûn Xinêzîr. Wek dibêjê me şivan digirtên. Û ez bêrîvanî bûm. Û bi Xwedê me kînê şîr hebûn, me kulekê xwe dot me li kul şêli me kîna dixist û nêvişk pir bû û nanê sêlê me lê dixist, me çû şîh dida hevdû, me sir dida hevdû û me dew dikila û bi Xwedê em du sê meha diman kekê me em îca dihatin welatê xwe. Wexta ku dibû derase çinîna paleya cehawan em îca dihatin gundê xwe. Sê çar sala wilo derbas bû. Yanî her cara hûn çûn bêriyê jî hûn çiqasî tewlîn sê meha, sê heyva çiqas? Xwedî kekê me ji te re bêjim hema di sebatê de em diçûn sebatê de em diçûn hetanî ku me dibihîst berê telefon jî xwendî tune bûn. Got me dibihîstin û te dî digot filan keso ji welêt hatiye, Cizîrê hatiye. Ê digo paleya ciha çêbûyî. Paleya ciha çêbûyî îcarê şivana pez da koç dikirin wek dibêjî hêdî hêdî merhele merhele 4-5 roja hetanî ku digihaştin tedî mentîqa xwe. Em sê meha diman kekê min. Sê meha em li koçeriyê diman. Ew cihê hûn diçûnê dûrî vê de bû yan na? Xwedî kekê min çayê Evdilezîzê bû. Çayê Evdilezîzê bû, dewahiyê wê bû teb'en, cirma bû, xinêzîr bû, kueniyê wê hebûn, me şivan digirtin, sê mehê xwe em diman, hetanî ku li vir dibû fireyî em dihatin. Erê wele kekê. Wê de hûn diçûn hûn di bin kona de bûn yan we xanî ji wer hebû yan çawa? Kekê min a kon bûn û şêniyê min ser hevdû ve bûn. Em xelkê me Simêla tedî wek dibêje me pez berxevgelî hevdû dikirin. Şênî bû û şênî çawa bûn wek gundiyê vir bûn. Yanî digot şêniyê Hec Xart li filan derê yî, şêniyê Ehmedê Heysalo li filan derê yî te nas kir çiro. Şênî bûn. Her ê merivê hevdû li cem hevdû bûn. Îca çawa bû me pez hevgelî hevdû berx me hevgelî hevdû dikirin. Meselen piştî me wan kalbihêr dikir ê me çû cem wan ê wan dihatin cem me. A wilo bû. Çûn û hatin hebû. Meselen ezîme çê dikirin welê me hevdû mezûm dikirin zilam ha. Kepîrek em wek dibêjî di di mala xwe de bû. Erê wala kekê min. Saeta te xweş be, temenekî dirêj jî ji bo te. Ya ahlen we sahlen kekê min hûn ser çavê min hatine. Çavê te sax be, gelekî spas. Ahle û sahlen ser her du çavê min. Merhaba ji te re. Ser çava li sana. Em dikarin te nas bikin? Reşîdê Mehmûdê Hec Abbas. Birayê Reşîd ji xwe em îro li gundê Xerbebelikin jî. Tê weke kesayetekî di hundirê gundê, tê tevgera te çilo ye, herekatê çilo ye di hundirê gundê, tu rojê xwe çilo derbas dike di hundirê gundê. Destpêka em xêrhatina we dikin. Bi Xwedê erdê me îsal îdî bû û îdî jî îsal cê nehat. Xwedê ez derim dewamê dewamek me yê li xinamiyê me, li îstîqamê me. Xwedê rokê erê rokê na ez derim dewamiya xwe. Xwedê erdê me îdî ye. Yanî îsal du sal îdî jî nema tê wek berê ye. Xwedê Elhemdulillah îş îdareyî. Bîrê wê sethî hene li hundirê gundiyan? Xwedê bîrê me sethî hene bes ava ne zêde. Bîr heye bes baş yanî a ji bo vexwarinê em mesela karebe tine be motor vêdixin avê jî vedixwin. Ava gund şêrîn ya ava wê talê? Xwedê ava gund şêrîn e tedî bîr zû dikatî kolan û têra gund gişî dike. Bîra a tedî berê kolan e û hawiz jî tedî hawiz dadigire carê henefî ne. Nan av elhemdulillah baş av û nan wan giş mutofir. Saeta we xweş be gelekî spas ji bo. Ser çava ehl û sahlen û bi xêr hatina we teva dikim. Ser çava Tu bi xêr be sax be. Merheba. Ser çavê ehlen ve sehlen. Apo navê te bi xêr? Navê min Silêman Mehmûd El Misto. Yani kunya a esasî. Apo emrê te çiqasê ye, temenê te çiqasê ye? Tu ji gundê Xirbebellikê yan bavê te hat vê de? Em dixwazin çîrokê ji te. Xwedê em ji gundê Xirbebellik in. Kalkê min hat Xirbebellik. Piştî kalkê min bavê min hat Xirbebellik. Bavê min wefat kiriba emrê min jî bû 65 sal. Apo tu li vir hundirê gund xebata we çilo ye, karê we çilo ye, hûn çi karî dikin hundirê gund? Hûn zîraetê, xwedîkirina pezê, hûn çi dikin? Xwedî wek kavê te got zîraet, karê me zîraet e. Em pez xwedî dikin, em çêreka xwedî dikin, em Belê em derketin ser derrasa em xwe şexsiyen anha bi xwedê karê me ev ana wek dibêje em bûne aciz in emel yani nema kar kar bet erê xwedê. Apo dema hûn bi emrê xwe biçûk bûn, hûn zarok bûn, em dixwazin ku tu ji me re qala wan roja bikê, lîstikê we dilîst, rojê we çilo derbas dibû di wê çaxê de? Xwedê lîstokê me wê çaxê em ez me ketim ber meledê min Quran xitim kir emrê min heft sal bû. Piştî heft sala ez ketim medresê. Xwedê hek ez nez ewel bûm ez salî bûm. Ji ber ku inu min Quran xitim kiribû tu mî. Ez hevalê xwe di sefê xwe de ha. Ez hevalê xwe diraseta min baş bû. Yanî min çi bixwesta min ê derxista. Ê wez'ê bavê min segê bû. Ez dej medreseyê geriyam min dest bi karê şifêriyê kir. Xwedê ez bûm şifêrê traktora û ez bûm ê derrasa û ez bûm muelim a karê me ev. Û heta heta nodî jî ez şixulî min yê dûr pê bi. Dev ji gerê nema karî bikira. Erê wan. Apo gor min ji te fêm kir ku te erebî elimî ji ber ku te Quran ezber kir. Kurdiya te tune bû, te hewl neda, te nehewlan ku tu bielimi kurdî ya ne? Xwedî wî çaxek ez te dibêjim tirsek hebû. Tirsek hebû me nikarîbû. Carekê defterek kurmancî tim rehmetiyê bavê min bû rehma Xwedê li min yarê bê. Î min jî min nizanîbû tevî kurdî û îngilîzî wek hevdû ye. Min jî rehesî ez çûme destê wan yani min xwe qurre kir. Min jî got ev deftera hanê ewa hanê ên nezî got bira defter ji min stand got bira bavê te were. Xwedê heta camê li ketîne heta defter jî ya na ez bavê xwe ter ê bi zarok bûm. Wê bavê min bibirana dehiye te nas kir eno çawa te ev çika kurmancî te hewandî. Te nas kir. Û xwedî axir camir ketî xwedî axir desta jê ser dir dejme geriya. Stazê medresê bû jî ne em em bû ne tiştek bû stazê medresê bû xwedî. Erê wellahî. Wê çaxê zehmetî hebû di vî warî. Gelekî. Gelekî. Tê bala min xwedî em zanibûn agirê Nîrozê çêdibû dihatin vê dixistin hineka ji me diçû me dimirand. Hin kavê dixist ka ji tirsa xwe ha. Ji tirsa xwe yan ya em in te nas kir agirê sor bû te nas kir yanî xelkê mala me zanîbû em kurmanc in. Heta hineka xwe dikir ne ne kurmanc jî ji tirsa bû. Ji tirsa bû wala me zanîbû em kurmanc in kurmanc zanî kurmancan. Tirsek hebû erê wala. Heta ew agirê Newrozê ku we îhtîfal pê dikir we şahiya xwe ji bo wê dadixist nedihişt. Bi dizî bû. Allah wekîl dizî bû. Xwedê we kare tê bala min camêr na het ehlê pêşiyê ser vê riyê agir dada em bi rev diçûn me vedimira xwe jî dixist. Yanî hinek jî wek dibêje wetenî bûn. Em jî wetenî bûn. Dê we sebê bihatana li vir vemirandina ji bo ji bo em jî tev li meselê bibin te nas kir. Ê ji ber em em çû em em me tepa me vedimirand. Erê wallah. Apo ana ev rojê em tê derbas dibin yan ev eyamê ku îro em dişîn Nexweştirin ji rojê berê ji aliyê ku insan serbest e, mirov serbest e, hur e. Yanî tu îro çi bikî tu serbest î yan na? Nerîna te ji bo vê ye çi? Xwedê ez te dibêjim heyatê gişî jî ez neketim tu hizba de. Wexta YPK hat, PKK hat ez ketim hizba min jê hez kir. Ez ne ez ne munezem bûm tê lê min jê hez kir. Te nas kir. Ê xwedî anha em derin em karin biştexilin. Em karin doza heqê xwe bikin. Te nas kir em karin doza heqê xwe bikin. Xeyr wexta berê bû peyva xwe ji goskotulek. Ev a yani a a ji me hez dikin goskotulek. Te nas kir wallah mana me keyf kiriye. Lê kêmaniyê me çê dibin te nas kir. Yani ev ji heval nih çê bû hetanî hin bi hin hetanî xwe teala îşê wan serrast bike. Wele me kêf kiriye. Ama va ehdî gundî de min ez tenê radikevim sibê heta êvarê êvarê heta sibê ne ez keşkî dibî ma ji vê emanê xweştir heye. Îcarê xelk dej me nagerin te nas kir îşallah xwe teala ferecê bike. Saeta te xweş bê gelekî spas ji bo te. Ya ser çavê min ehlen ve sehlen. Ji wê de heta vê derê te nas kir Xwedê me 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 miştir bû jî û ez yanî belkî tu min nas nakî jî Min tu hizba hez nekirî CPK pêv nebû ez hatin vê derê. Te nas kir. Min ji ewil neketû tu hizba de. 81 de min tesîha de rasê dikir CPK hat min jê hez kir. Gelekî spas ji bo te careke din. Belê temaşevan û bînerê me jî ji xwe em li vê de jî digihên dawiya xeleka xwe ji bona vê hefteyê ji bernameya gundê me ku îro weke ekîpa Dirbêsiyê FM ku em li. Em ê li gundê Xirbebelik hazir bûbû. Bi rastî em gelekî kêfxweş bûn ku mêvaniya me erê kirin. Em gelekî kêfxweş bûn bi dîtina xelkên mîna wan ku merd û dilbaş û pak e. Dibe ku gundê Xirbebelik biçûk be bi hejmara malbatên di hundirê xwe de lê ew mezin e bi merdiya xwe û başbûna kesayetê di hundirê wê de. Li bendî me bin heftiya bê bi xelekeke nû ji bernameya gundê me ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin.